Ji bernameya Dengê Bajêr silav û rêz li we bin temaşevanên birêz. Ev bernameyeke nû pir taybet e. Bernameya me bi hevkariya di navbera televîzyona me Rojava TV û Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo de tê amadekirin. Her 15 rojan carekê roja yekşemê demijmêr heştê êvarê em ê bi weşanekê zindî û rasterast bibin mêvanên malên we temaşevanên birêz. Di her xelekeke programa Dengê Bajêr de wê beşek ji welatiyên bajarê Qamişloyê, beşek ji civakê bibin mêvan, wê behsa fikirên xwe, wê behsa nêrîn û rexneyên xwe yê li ser kar û xebatên Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bikin. Di heman demê de Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê jî wê bersiva pirsên welatiyan bide, behsa proje û plansaziyên xwe bike. Weke me gotî îro xeleka me ya destpêkê ye, em ê ji pirsgirêkeke girîng û sereke ya welatiyên bajarê Qamişloyê dest pê bikin ku ew jî pirsgirêka qutkirina ave ye. Ev demeke dûr û dirêj e welatî pê re rûbirû dimînin, rastî çi zehmetiyan tên, çawa peyda dikin avê, daxwazên wan çi ne? Em ê vê pirsê aristeyê nûnerên meclîs û komînên bajarê Qamişloyê bikin, Şaredariya Gel ya bajêr jî wê bersiva pirsên welatiyan bide. Hûn tev bi xêr hatin ser sera ser çavan. Em gelekî spas dikin ku we dema xwe ji bo me veqetand. Ji ber ku xeleka me ya destpêkê em ê ji gel birêz Stêfo Mesûd dest pê bikin ku hevserokê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê. Ew ê destpêkê piçekî ji me re behsa girîngî û armancên amadekirina vê programê. Serî de em bi xêrhatina hevala dişa dikin ê hevalên meclisê ê komîna. Taban ême ji roja êmey belediye me Qamişlo û bernamecê xwe danîna bi esas lazim e têkiliya me beledî û gel pevre bê û komînata. Ev yanî ev esasê projê me wextê ku Me yanî bernamecê xwe întîxabata jî danîbûn. Ji ser vê yekê me got lazim e em daîmen zelal û şefaf bin, neqeba me û gelê me em bibin. Ji wê na jî her tiştê mezin hebû û gelek zehmetî hebû mesela proje avê bû. Ev jî me got lazim e ev xeleka yekî bê. Yekemîn bê û deqena em û gelê xwe hev re bibin û em xêratina we dikin tiwan. Gelekî spas ji bo te. Em ê piştre bêguman bêne li gel we gotûbêjeke berfireh pêk bînin. Îcarê jî em ê berê xwe bidin gel rêveberên meclîs, tax û komînên bajarê Qamişloyê. Ew ê ji me re behsa êş û azarên ku welatiyên taxên wan pê re rûbirû dimînin, ew ê behsa wê yekê bikin, avê çawa peyda dikin, daxwaz û gilî û gazindên wan çi ne hemû em yekser mafê axaftinê aristeyî we bikin, hûn dîsa bi xêr hatin, kerem bikin em ji kêva dest pê bikin, hûn serbest in. Em xêrhatina we tevda dikin. Ehmed Şakir Taxa Cûdî. Xêr bey ser çavan. Pirsa me ji hevalê me yê hêja em hemî jî zanin ku astengaya me yê îsal av e. Ji ber avê. Av gelek kêm e. Millet bi sarîca avê dikirin. Yanî ana du taxê serek li cem me hene, du haretê ser ev zêdî 10 sal bê av in. Li taxa Cûdî ne? Taxa Cûdî. Taxek jê di rex Sewame de û taxa Elaya ew 10 salê wa bê av. 10 sal bê 10 sal av tune. Û taxê me tevayî jî ava ne ji ber avê tenê taxa av tevayî kêm e û hemû bi sahrîca dikirin. Em dixwazin em zanibin wê çi bernamej di pêşiya ve hevalayî ku vê helê ji me re hel bikin. Te got hûn bi sehrîcan jî dikirin ew jî tu zehmetiyan ji we re çê nakin gelo? Sehrîcê me bi bihatî difiroşin milet û av ne paqij gelek cara tên ji milet re. Baş e. Sehrîc gelek buha tu dibêjî difiroşin mesele bi çi qasî difiroşin nirxê wê ji ber ku şaredariyê jî tearek dike. Her sehrîcek bi şekilkî dide milet. Tu ji wan dipirsî dibê em gor mesafeta rê dên hesabê xwe dikin. Yani ana ev taxê me 10 sala bê av bimînin. Merxuya nedikir bîr çikiyan av merxuya kirin ku ev 10 sal bê av in. Em dixwazin em zanibin çi beramijê pêşa va hevalayî û vê meselê hel bikin. Baş e, gelekî spas em ê piştre dîsa bêne gel we yek bi yek em ê wisa bi awayekî piralî gotûbêj bikin. Birêz Mehmûd Mehmûd ku bi xwe rêveberê gerînendeya avê ya bajarê Qamişloyê hûn jî dîsa gelek xêr hatin zor spas. Destpêkê em ji wê pirsê ve dest pê bikin. Çima krîza qutkirina avê li bajarê Qamişloyê derket? Sedema wê yekê çi ye taybet di van çend salên derbasbûyî de? Taban gelek esbab çêbûn krîza avê îsal. Sebebê ê reîsî qutkirina kehrebê ser stasyonê avê bi şekl am yanî. Xasen stasyona ava Hilêliyê. Yanî îsal ewel sal kehreba qut dibe. Yanî kehreba qut bû şeş saeta. Dûra bû 12 saet ser stasyonê avê. Dûra ana axir şî giyayî ser sê saet. Ez ê mînakê bidim we wek ji bo hûn têkevin sûret de her sanîkê kehreba qut bibe ser stasyonê dexê kêm dike Ribik saetê. Çima? Ji ber ser bîrê me 52 bîrê me li meheta Hilêliyê demjimêr hene. Ev demjimêrana dihêlin û bîr giş hevdu neşixulin. Muwaqîtatê zemenî ji war dibêjin. Her bîrik beriya dişixule nîv deqê. Çima? Ji bo gava hevdu bişixulin wê xetê biteqînin. Ji ber lo muwaqîtatê zemenî me danîn ser wana. Ev dihêle û Avê hinkî deqê kêm bike. Dura midexatê ufuqî henin. Avê didixînin şebeka avê. Gava ev deqit ser şebekê tê hilanîn daqit jê lazim e ribik saetê heya ev daqit şebekê çêbibe ribik saet lazim e. Ev sedema ewilî. A diduwa Ji ber nebûna kehrebeyê tu nebûna kehrebê ev a pêşî. A diduwa rewşa hewayê pêlên bê avî îsal derbas bû. Îsal çêbû ser milet şekil am. Ev hişt krîzê ser sê aliya çêbibe. Ev pêlên bê avî. A ewil inu xezaretê bîra ê stasyonê me ê avê di komkirin dikin di stasyona de. Xezaretê bîra daket. Yani bil'adê xezaretê bîra hîfaz dikir ser 170 180 metrî ser vî mesoyî bû. Îsal daket ser 215 metro, 30 metro daket. Ji ber guhertina rewşa keş û hewayê jî bandor li ser wê kiriye tu dibêjî. Ev pêlên bênavî, ev mewca cefafê çêbû hişt xezaretê bîra dakevin. Ev hişt xezaretê bîra dakevin yanî bîra a 70 hesan a 65 mitr mukaeb dame ana 50 mitr mukaebî didime. Ev jî krîzik çêkir. A di dua a rewşa hewayê çêkiriye bîrê sethî ziwa kirin. Yanî berê êk av nedigiyayê di dirya şebekê de bîrê wî malê hebûn. Ew bîr jî ziwa bûn. Îca hişt hêrîş bikin ser şebeka avê avê bigerin ji xwe re. Ev jî sedemek bû. A sisiya bi îtîbar ana kehrebê me ji bendava ava Furatê yê mensûbê avê daket. Hişt der çi bibe ew enefatê gi ser sedê kehrebê daxin. Yani berê 24 saet ana bûyî 23 saet, 21 saet tamamen. Ev jî hişt nû krîza avê çê bibe. Ê sisiya teediyatê ser şebeka ke hervê a siyasyonê avê. Teediyat gelek ser çêbûn şebeka avê. Çi teediyat ana? Yani ana varê meheta Hilêliyê ser bîra û ser devşê kar dikin di meheta Hilêliyê de sê mêga û nîv in. Teediyat ser çêbû ser şebeka avê bû heft mêga. Ew jenetorê me êgê ku mehetê bişixulînê di mêga întaj dike. Êgê ser va teediyata ji 52 bîrî me 22 bîr pê dixistin. Û ji deh devşa me çar devş pê xistin. Ev hişt inu kemiya avê a belakin li Qamişlo kêm bibe. Ev jî sedemek bû. Sedemê nekarîbû mesele ku hûn çareseriyeke alternatîf bedîl peyda bikin mesela? Nikarin ji ber yanî girêdayî şebekê vî yanî nikarin em rakin wana. Tesmîma şebekê kevnê a avê Qamişlo 450 kîlometre şebeka ew sê enwaê şebekê di bin erdê de hene asbestos û font û polîetîlîn û giş hevdû girêdayî ne. Ev li gor yanî yê berê wisa Tamamen tamamen yanî gor tesmîma şebekê dîzaynê wî ne wilo hatî gor muhendisê ê giçêkirinin. Şebaka giş hevdûv girêdayê ne xelekî tu nikare nimûne werata tê dibikin û bi vî texî û ne di vî texî tu biqesimîn tune ye vaya giş hevdûv girêdayê. Te'diya ser şebekê çêbû a avê bi xwe te'diya çêbûn yanî. Belê baş e. Îcar me gotibû em ê bên tax bi tax li ser rawestin. Niha jî weke ku birêz Kerem Kîrî ji taxa Cûdî gotibû deh sal in li taxa Cûdî ya bajarê Qamişloyê av nîne, neçar dibînin ku avê bi sehrîcan bikirin û avên ku ji sehrîcan jî dikirin li gorî ku dibêjin ne paqij e û bi nirxekî buha dikirin. Sedema wê yekê çi ye ku ev tam serê deh salan e yanî deh sal yanî Eweke dûr û dirêj e yanî ecêb e. Çima hûn behsa wê yekê jî bikin? Taban evana girêdayî vana bi çima muracaa daîreyê nedikirin? Çima çima hûn deh sal hûn bê av in yanî? Dimnê plana me neh de û ev şeş bîrê emanat kulin taxa Cûdî em ê xetkê taybet ji war bikişînin. Ev ev ana filana em çêdikin ev şeş bîrê. Ev proje wê Ev projeya ana gav bes nûdor ya taxa Cûdî ew şeş bîrana hatin kolandin xetik taybet em ê ji wê taxê re em ê em ê bidin wana. Ji bo mesela Sehrîca jî yanî Sehrîcê daîrê henin. Taban em nikarin qamiş û gişî bixetînin. Bes em karin inu ew gava bên cem me em avê ji war çînin û vê heq yanî. Temamen. Hûn bê pere avê didin welatiyan. Bê pere didin. Em jî cizekî yanî em dixwazin em ji bo ev krîz hinkî bê helandin yanî. Lê hûn nikarin yanî li hemû taxên bajêr bi awayekî bê pere avê belav bikin ji ber ku hûn dibêjin yanî karîna we ya we ya we yekê dahata we têra we yekê nake ku hûn li hemû taxan belav bikin. Sehrîcê me mehdûd in yanî em gor quweta xwe em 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 sehrîcê xwe diherikînin. Çend sehrîcên we hene mesela? Sê ne. Sê sehrîcên we hene belê rast e wisa ji ber ku bajar yanî nifûsa wê jî gelekî mezin e em ê piştre dîsa bêne gel we em dîsa bêne gel kesên ku ji komîn û ji meclîsan hatine em dîsa li we guhdar bikin hûn ê çi bibêjin û ji ku derê hatine daxwazên we çi ne kerem. Xêretine hevala dikim ez Reşa Mihemed meclîsê taxa Aşûriyê. Taxa Aşûriyê ser çavan. Heval yanî heval anî ser ziman yanî derdê hevala yanî derdê milet hemû ino av. Av kêm e. Xasen taxa Aşûriyê, Erbewiyê, Heyîsiryan û Neqlberrê. Gelek yanî her sê çar roja dirina av digihêwa ya nagihêwa. Em dixwazin şehirdariyê ino yanî ji me re vê nuqtê zelal kin. Her sê heyvan yan çar heyvan? Sê çar roj. Her sê çar rojan. Her sê çar rojan carekê av yan digihêje carna jî nagihêje. Li taxa Aşûriyê. Erbewiyê Heysiriye. Erbewiyê Heysiriye. Neqilberî û Aşûriyê. Baş e. Gelekî spas. Îca daxwazê we çi ne ji şaredariyê ew ên ku av nayên çawa peyda dikin ava xwe? Ev heval gelek hene seherîc yanî ez çi ter bêjim yanî istiglal dikin. Heval ser nego bes ez ê bêjim gelek hene hene çilî didin. Şêstî didin digihe heta bi notî. Hinek hene gelek heval bi war tune ya. Yanî milet bi war tune ne nû vî pera bidin. Ji 40 hezarî dest pê dike heta bi 90 hezarî evên yê ku pênc bermîlan difiroşin ne wisa. Û ew av ne gelekî hinek ji wa dibêjin ew av ne gelekî paqij e jî. Yanî weke ku milet tê ji me re tê gotin em jî ji şehredariyê de dibêjin. Belê belê bêguman ji ber ku hûn jî yên ser navê xelkê hatine kerem bikin. Û gelek heval em dixwazin jî bi rastî jî milet gelek tax hene yanî avê Etavêjin wilo. Em dixwazin şaredariyê tişkî ser vî tiştî bisekinê. Yanî heder dikin tu dibêjî. Erê em dixwazin erê walla. Ew em dixwazin jî yani ji texeliya dawî eno etlek hebe tiştek hebe em dixwazin şaredariyê ilmetî mecalisa bike ew lijna xedem ya komîne ji bo xatirê em hingî milet tên Aciz dibin em dixwazin yani cewaba Ji we re nabêjin şaredarî mesela eger kêşeyek derdkeve eger mesela yani muşkuleyek çêbibe şaredarî ji we re nabêje gelo? Go gotibena milet nedihatin ala tul derdê xwe nedigotin. Em dixwazin ji me bêjin ji bo xatirê em jî bêjine milet. Yani tu dixwazî bibêjî têkilî û tensîqa şaredarî ya li gel meclîs û komînan li gorî asta ku tê xwestin tune ye. Tune. Lano meclîs nû ava bûne jî ha. Belkî ji bo wilo. Em dixwazin yani demê pêş de yani tensîq neqeba şaredarî û mecalisa de hebê. Belê gelekî spas. Spas ji bo te. Em bêne gel şandeya şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê wê kî ji we bersivê bide gelo dîsa birêz Mehmûd yani behsa taxa xwe kir got her sê yan çar rojan carekê av yan te yan jî nayê hûn ê çi bibêjin ser vê? Taban taxa Erbewiyê û Siryana wana texziya wana ji Sefan tê, ji stasyona Ewêca tê. Taban di dimlê bernamicê min ey neh de di meha 80 me tebiqan. Ava Sefan di derba qut bû. Her qutgirbûnê jî heft ro heşt roja dima. Ev dihişt tesîrê li daxê bibe. Û bi îtîbar û em didixîn ji aliyê Siryan re, em texziya me ji Ewêca bû, ji bîrê me bû. Ew kemiya avê têra me nedikir em bidixînin. Ji ber wilo me diwezeand neqeba va taxa de. Yanî xilala mehkê de 15 roja sefan qut bû ji xana serê ne ji cem me yanî. Ev tehde kir eno. Ev jî sebebê eno Qutkiribûna avê pirsgirêk li wir çêbûne vaya. Ez dibêjim em biçin gel birêz Mesûd wê baştir bibe. Behsa tehrîcan kirin. Ez bawer im we jî wek şaredarî we nirxek, se'rek jê re destnîşan kiribû. Nirxê ku we jê re destnîşan kiribû çiqas bû em destpêkê wê nas bikin? Silav û rêz, serkeftinê ji bernamcê. Piçekî mayk ji nêzik bike ji bo deng baş be. Silav û rêz, serkeftinê ji bernamcê yekemîn ê qenata Rojava re dixwazin. Serkeftinê ji hevalê me yî berdevkê komîta ê mecalisê bajarê Qamişlo re em dixwazin. Ev komîtê ku hatine avakirin ew ji xwe em dixwazin yekemîn ev sîstema me were rûnandin, nîzama me were rûnandin. Niha her du taxa pirsgirêk in gotin. Taxa Cûdî ne pirsgirêka niha ye ew deverê ku behs kirin. Eşwaiyetê ku hatine avakirin taxa Elaya û milê Sewam'a de bê destûra şeredariyê, bê izna şeredariyê û weke muxetetê tenzîmî weke şeredariyê çênebû ji ber ku valayîk çêbû 2010, 2011, 2012, 2013. Ez karim bêjim 2014 jî ku şaredarî dest bi kar bike, berî avakirina sîstemê. Ev mesele çêbûn. Ev jî îtîmad li bîrê mala kirin. Ew bîrê mala ziwa bûn. Birêz Mehmûd jî niha behsa Ziwa bûn, niha dixwazin nû şebekatê avê fermî. Mixabin ew tewataat, ew meselê wilo gelekî şeredariyê zehmetiya wî bikişênê. Ji xwe di nav projeyê weke pêşniyarê 2026 de ev yekemîn şeredarî ser vê meselê nîqaş dikê. Belê belê rast e. Lê piştre bêguman bên bi şeklekî berfireh li ser projeyê û Ji bo sahrîca ji bo sahrîca ropela şeredariyê heye ya ragihandinê fermî. Di wir de ji xwe reqemek hate belîkirin. Logok ser va sahrîca hate danîn. 35 000 ez dibêjim. Seh 35 000 Ew reqema go ya şekawî çi şekwa gotê tê şopandin û li gor usûl û qanûnê me tê hesab tê dayîn. Belê. Baş e, ez ê hema dîrek ji wan bipirsim we kesî li ser bilindbûna nirxên sehrîcan we ti gilî û gazindên xwe we pêşkêşî şaredariyê kirine gelo? Yani mesela eger kesekî yanî 50,000 ji we standibe ji ber ku wana 35,000 yanî nirxê wê wisa hatiye destnîşankirin lê eger kesekî ev biryar têk da eger cîbicî nekir di rewşeke wisa de kesî ji we giliyên xwe li gel şaredariyê tomar kirine ku filan kes xwediyê filan sehrcê vê qerarê pêk nayîne we tiştekî wisa kiriye? Heval giliyê xwe li cem me kirin neçûne şaredariyê. Baş e we jî ji aliyê xwe ve we tiştekî wisa beriya niha we ji şaredariyê re gotiye ku yanî nirx têne binpêkirin? Na heval. Yani ev yani yekemîn ez têm vê civînê hazir dibim. Ez nû dest ketime kar de ji bo wî. Baş e. Lê yên din tu rewşa wisa li gel we rû dane gelo ew ên ku ji ber bilindbûna nirxên sehrîcan çima naçin li gel şaredariyê giliyê xwe nakin? Nizam eger tiştek wisa bi we re derbas bûbe kerem kem. Heval destpêkê ya spasiya we dikim. Mişkila me yanî mişkila ne sarî jî wek hevala gotiye yanî projeyê 26 yanî heval kar dikin tê de ama tiştên hene tecawuz dibin. Yani ana Weke çi tecawuz dibin mesela? Tamam ez yani anha xeta sefan gotê ji Dêrikê heta Qamişlo yani xwediya mezara hene yani her yekî belkî 4 înc û 5 înc birin. Ana dibêjin dibe inu çima inu ji dervî bajarê alemê inu ava waqt ji ber inu ew tecawuz sinene. Ew tecawuz sinene hetanekî inu av cemaçê. Dema xusanekî şaredare yani şaredarî çi ew hinek ji ji غير لجانات çin وxta muxalefê wasxin divê heval wala milyonek yani milyonek cem û xwediyê wî mezrayî karî bidî dîsa xesa xwe bikişîne. Dema xsa muxalefe mezin bî yani ev tecawuz çênabin. Ya duduwan yani ev bîrê gokolan e aliyê sînor yani gelkî başane yani ev yani sala gower yani yani go berdewam bikin û va bîra karebê bidin û xweşik bişixulin yani av zêde jî bin. Yani yani müşkila esas ji millet inu ev tecavüzê çê dibin. Yani yani weke yani pêşniyar e. Dema wextanekî inu edada zeynî ji va mala re ji va mezara re wexta her yek edadkî wî zeyne li gor xwe ya istihlaka vê avê bike av têra bajêr hemkî heye. Mezraeyan tu dibêjî avê gelekî xerç dikin, gelekî zêde serf dikin. Yani. Ew dikin û sayên pabend. Dêrikê heta Qamişlo ev qa mezara çêbûn yanî yekî wê vêlakê çêkir hev qa milyon dolar dikevê. Baş e gelekî spas zelal bû em ê hema wê jî bipirsin birêz Mesûd çima we nekariye hûn rê li pêşiya xwediyên mezraeyan bigirin li gorî ku welatî dibêjin ew qas avê zêde xerc dikin mesela ava yên ya sefan ji Dêrikê de tê heta bi Qamişloyê bi rastî jî dûrahiyeke pir zêde heye çima we nekariye hûn rê li pêşiya vê yekê bigirin? Niha ev xet di nav erda zîraî re derbas dibe, nêzîkî 100 kîlometre di nav teqrîben coğrafya heft şerdariyên kantona Qamişlo re derbas dibe. Ev jî di eşwaiyatî û muxalefetê ku çêbûne ew jî 2010, 2011, 2012 ev mesele derketine yanî rast bêjin. Heseta Qamişlo ji ava sefan Gereke nekêmî 400 heta 500 metre kûb di saetê de bane. Lê niha çi qas e? Niha carna jê nakihê pêncehî, nakihê sedî, carna 250 yanî mutefawit e. Şeredarî jî weke stratejîya xwe yê ku bedîlê vî tiştî danî, şeş bîrê ku ta li milê şerqî çê bibin, nêzîkê 250 heta 300 metre kûb, ew jî demeke ji wî ava sefan, mehta Ewêce û hem jî bi şebekê ve were girêdan. Ev bedîlê wê nake ye. Ev bedîlê wê nake ye. Êdî ew taxê me tim bêje bê dibê heleqeke muxleq yanî ew êşê wê êşê êdî nema ê bikişênin. 2025 ew êş kişandin. Ev teediyatê ser ava sefen ji xwe agahiyê ziraetê jê hene. Ev mezareyê ku çê dibin tecawizê ku çê dibin qanûna ziraetê çê nabe erda zîraê were teczîêkirin bi wan ve girêdaye. Ya dî jî her serê demekê daîra avê, mudîriya avê û şeredariyên girêdayî wê cografyê hemlekê lê dixênin lê ema ew ecîze, ecîzê keşfê va meselê bin erd, rastî ew îmkanat cem şeredariya bajarê Qamişlo nîn ku keşf bikin. Belê. Derfetê we sînordar in. Em bêne gel birêz Welîda em pirsek ji we jî bipirsin. Na weke yek ji kesên ku ji taxan hatî belê yani em ê pişta bêne gel te lê ez dixwazim hema em li ser vê xalê jî rawestin. Mamoste Kerem kir got têkilî û tensîqa di navbera şaredariya gel ya Qamişlo û di navbera komîn û û em bibêjin meclîsên taxan de gelekî kêm e. Çima ew tensîqeke xurt û tensîqeke sîstematîk di navbera wan de tune be? Ji ber ku normal li gorî sîstemê pêwîst e hûn fikrên xwe, projeyên xwe, plansaziyên xwe bi awayekî rasterast her du alî bêne beramberî hevdu û li hevdu re parve bikin. Lê li gorî ku dibêjin ev yek pêk nayê. Wê demê sedema pêknanîna wê çi ye birêz Welîda? Em jî bi xêrhatina komînê xwe dikin, bi xêrhatina lejna xedemî dikin û bi xêrhatina heme hevalê xwe dikin. Em dibêjin bilekis, em dibêjin tensîqek xweş heye di orta me û komîna de û mecalisa de û em dixwazin xalan de jî qelsiya wê heye. Piçekî illa wê pirsgirêkin hebin. Em dibêjin yanî wek hevala got jî ew jî hîn nihin. Yanî ev tişt jî hîn nihe wek Ev lîjanê xedemî û ew nihin. Heta mecalis yanî heft mecalis in di bajarê Qamişlo de ew jî hîn yanî nih dest pê kirine. Em dibêjin ji bo yanî 2026 jî em dibêjin bilekis girêdana me esasê me komîn e. Gerek em jî bêtir Em bi komînê xwe girêdayî bin, komîn jî alî me kin bi rastî. Yanî wek tecawizatê meselen av û hedra avê û ev tiştana yanî bi rastî ji komîna tên xwestin. Çi qeysî endam, çi qeysî kesê me nî komînê gelek bin û hijmara we gelek bi bes heger tensîq di orta me û komîna tune bi Bi rastî wê qelsî hebe. Yanî em em jî vî tiştî ji komînê xwe dixwazin. Ji îro şûn ve ji bo ku têkilî û tensîqa di navbera we û komînan de, di navbera we û em bibêjin meclîsên taxan de bête xurtkirin, pêwîst e çi were kirin yan hûn ê çi bidin pêşiya xwe? Em wisa bi kurtasî vê jî bipirsin. Bi rastî pêwîst e bes em li hev rûnin û em xweşik bernamcekî ji xwe re deynin Hûn ê li hev rûnin? Ekîd, tekîd em ê li hev rûnên. Belê. Belê. Gelek spas birêz Welîde. Em dîsa bêne gel we hema kerem bike. Em Heval enu biçek enu çi heye çi heyecan hebû enu ez mezir Saîd Taxa Enteriyê me. Taxa belê. Taxa Enteriyê navê Muhammed Saîd e. Yani ana wek hevala da xuya kir gelek yani yani proje 26 yani li gor hevala da xuya kir Wê wê ava mentiqê zêde be ama ev tecawizê ku Li taxa wan ha rewş çawa ye? Av heye? Li Enteriyê av heye rewşa wê çawa? Av ji xwe li Enteriyê yanî kêm heye ji ber cîkî bilind e û kêm heye yanî weke saxa Hilêliyê yanî em ne ji bo Enteriyê em em dixwazin bajar hemî. Yanî xusan ez bêjim heramê êdî bê heram na em dixwazin bajarê me yanî xweş bibê. Ji çê vê inu ev tecawizat herin. Dema xusan alîkariyê yanî weke niha inu hevala gotiye tevra hebe tensîq hebe wê wê hel bibe tiştê. Rast e. Belê hema em kerem bikin maf bidin te ji mamoste kerem bikin. Rêz hem ji hevalê me re. Ya Selam Hemed Meclisa Taxa Hilêliyê. Hilêliyê, Taxa Hilêliyê. Pirsgirêka min yê Hilêliyê komîna Şehîd Salih û komîna Şehîdaran tecawuze gelkî bilind e av nayê ev 7-8 sal ava wir kêm e. 7-8 sal bûne li Taxa Hilêliyê. Îsal şaredariya me gavin pêş avêtin hinkî helandiyê. Hinkî helandine bi sîmayê. Ji sedî çend hatiye çareserkirin? Sedî dor heya heftê heştêkî çareser kirine. Îsal ev nû çareserkirin Ana em pirsa min î diduwa. Kerem bike. Tê dakeve taxê şarayna av heye şarayna av tune. Em dixwazin bizin bê çima ev çi mişkile ye û carna jî. Weke li kîjan şaran heye yan jî li kîjan taxan heye tune ye. Hûn bi nav bikin ji bo em dîrek li gel wan nîqaş bikin. Komîna Şêx Salih de. Komîna Şêx Salih de ez îro daketim taxa wê de çend malê cîranê avê wa hene a malê jî avin wa tune ne. Yanî nefse xetê de ne. Çilo av tune ne em nizanin. Pirsgirêka din di gor hevalê me gotin di xeta 26 de gotinê me em ê hel bikin înşallah. Û mesela sarî ca hûn dibe hûn muracaa belediyê nakin. Em muracaa belediyê millet hatî cem me şekwe kirî me muracaa we nekirî. Te bi xwe çûye gel belediyê te bi xwe gilî kiriye. Û tê gilî bikî sarî ca vêştir nayne. Ev ştexelî jêr navê. Baş e, baş e gelek bibore dema ku tu çû gel wan te giliyê xwe bawekî rasterast we re kir wan çi gotin wê demê? Em neçûne cem wan. Na em neçûne cem wan. Çima hûn neçûne wê demê? Beledî ev demek nih meclis û lîcan çêbûne tensîqa me ana xurt bûyî bûare. Divê em jî erkar bin belediya xwe re em xwe wana bavêjin em ke millet û ke komîn bi hev re erkar bin û heta ku şera der vî karî serkeftî bike. Ma yek tenê nikare bajar giştî bike. Em alî hev kin 52 bîr bêd hilêliyê de ne. Em vê çima hilêliyê biave. Ê de kaş hevalê me ana got me zaraya got çêbûne hedra got diziya got çêbûne em bêtir zanin. Em jî ser wa vedişêrin. Gerek em erkar bin barin em nuqta pêş wakin heya ku ew jî karibin muxalefata li waxin. Ti dadkevî taxê tê min Kesên muxalefetkirin ew ên ku van biryaran pêk nayînin. Got her bi şaredariya me ya heyî derkevin muxalefê li waxin. Îca em ser xwe davêjin em giştî dixin aliyê wa de. Û tişkî dîr vir heye ana em ê dakevin taxê cîranê me binya me ne av cem me taxa me pirê me. Em ê derkevin em ê bêjin Cîran avê nerjîn, dibê çilo dibê avê nerjîn. Ê malê ser terê bilind nav nagên wa. Dirûn tên dibê wala beledî wala em komîn wala. Ê dibê giş her vir kar bin heya ji ez mê derkevin. Tensîqeke xurt pêwîst e. Dema pêş dê em xeta dê 26 inşallah ê seytere ser bikin. Em ê bêguman pişra bên li ser projeya 2026 jî rawestin. Lê hema em ji pirsgirêka qutkirina ave ya taxa Hilêliyê jî dest pê bikin. Dibêjin destpêkê hebûye lê niha 70% heta 80% hatiye çareserkirin. Ew ê ku mayî wê kengî were çareserkirin û taybetî jî em piçekî li ser sehrîcan jî rawestin ji ber ku diyar e êşeke mezin e. Belê belê. Ji bo komîna Şehîd Salih Hilêliyê, Hilêliyê mentiqak hinkî bilind e. Yanî av dadikeve xwarê. Me ji bo komîna Şehîd Salih me du proje me çêkirin ji wan re. Me tewsîlak çêkir. Yanî mişkila hinka hel kir û şarek hey av krîza avê tê de bû. Me sikir ser xetkê danî. Mişkila hinka hel kir bes me nas kirin û xetik dijî heyî. Yanî du xet di wê şarê de ne. Ev jî mişkilak ji me re bi rastî. Yanî gelek şare henin du xet tê de ne. Hinek ser vê xetê nin û hinek ser xeta polîetîlîn. Yanî gava muhendisê şebekê ev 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 şebeke çêkir her xetik çêkir ve gerek a dileğo kirbana. Ê leğo nekirin evana. Îca hinek mal ser xeta font in, hinek mal ser xeta polîetîlîn in. Di kîjan salan de yanî ev muxetet hatiye? Evana gor wesfê dewletê gava çêkirin di hezarî û notî di wana gava çêkirin. Ser bere yanî. Komîna Şehîd Salih jî gava me me sikrek ser xeta polîetîlîn danî û malek ser xeta polîetîlîn mişkila wa her bû. Bes êk ser xeta font bi sikrek çêbû. Îca me got me çi bikin? Me got me xetkê taybet ji war bişînin. Ev malê ginayên av nar ji wan em ê xetkê taybet bişînin. Hîn me dest pê nekiriye we dimlê projeyê me de ye planê me ne van. Demek nêzîk yani ji ber planê me henin ana me em em tabîn mewduê wan yani. Gelekî spas em ê bêne gel birêz Stêfo Mesûd hema bila ew ji me re wisa bi awayekî giştî behsa proje û plansaziyên şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê bike em li te guhdar dikin mamosta Kerem. طبعا me got yani ji ino ême برنامجê me yê 25 em pê şuxulîne طبعا ev برنامجê me ê her muhim ê avê bû. 20 bîrê me hebûn îsal em ê yani koland dest pê kirin heya niha 11 bîr li lêliyê xilas bûne. Xilas bûne Xila 11 bîr yani 11 teqrîben ew 12 bîr in. Wê xilas bibin û van ha jî temdîda kehreba wa jî û ebracê va bîra jî tê danîn. Evna demê pêş de demekî pêş wê kevina xidmetê de ev jî wê dexta avê zêde bê, kemiya avê zêde bê û xizana ÊSSya jî avê ew jî wê kevê xidmetê bi şikil mezbût ev avê hana teqrîben 3000 litir mukaab zêde bibe. Ev jî wê ededê saeta jî zêde kê û bil îzafê kolana bîra qismê aliyê şerqî jî weke heval aniya anîne ziman. Li wê dê jî heşt bîrin di do ji wana li Ceqceq in heta Ceqceq wê çê be û çar bîr jî wê li aliyê heta Ewêca. Ew jî wê daim ji sefan şeş şeş efin şeş bîr ew jî wê daim bibin ji bo xetê sefan. Dîno wexت bêje vê sefan kêm jimartê ye. Ev jî yanî Çima nikarin wê çareser bikin meseleya sefan? Ew jî yanî mesela wî jî dem jêr dibe. Ew jî xetekî dirêj e. Weke hevalê me got. Ji Qamişlo de heta Dêrikê. Heta Dêrikê ya xetekî dirêj e. Ecîzet keşf jêr divê geleke bin erdê kolana. Yanî tu nizanê divê tu xet hebê cîhazekî bikeşf bikî li ku dê borî jê hat kişandin. Binê erdê de ne. Ev jî mişkilak in. Yanî her yekî tiştê ku yekî ku tişta ku dirajê tehdîd kê illa dixwaze vê tehdiya xwe bi derbekî wilo biqetînê nehêlê ku kes zanibe. Nikarin yanî bi şeklek ji şeklan rê li pêşiya van tehdiyan Gelek ji wana wextê ku dibînin nas dikin diçin yanî wa disekinênin û muxalefat jî hene û xwe tê wa jî xwe dikin yanî wextê ku hebê bes welakin ev tehediyatê hana dem jêr divê ew jî. Ême ême ke Qamişlo ev bernamecê me ya bernamecê me yê 26 jî heye yanî heta ev şebekatê bin erdê yanî ceme sê xetê sê şebeke hene ev her sê şebeke hene jî yanî hinekî av dua de hene hinekî mulxîne mulxîne jî av dua de çi yanî niha mesela yimkin em carna avê me dixênin Diçine şebeke vala. Yanî borî diçin va heta va boriya tên dagirtin ser hesabê şebekê dîtirê esas ya. Ev jî gelek sukir hene û taban niha werşê me dişixulin ser va vê esasî û gelek ji sukira hel kirin û vekirin û dîtin yanî wed'ê wana. Gelek taxa xerbî gelek ciha Hevalê me di wed'ê we edilan diya. Yanî ev e yanî bernamecê me ê her muhim jî 25 û 26 lazim e em karibin Baş e ji projeyên we yên 2025 we ji sedî çi qas ji wan projeyan cîbicî kiriye, tenfîz kiriye li ser rûyê erdê? Ana bi nisbe ji bo kolana avê serê sedî yanî 50. 50 Ew ê pêncey mayî çima nehatiye cîbicîkirin hûn dibêjin hîn dem heye îtibar heta ku projeyê me hatin bernamec heye em jî gor meselen xitata ev xita hana heta ku tê erêkirin ji tê erêkirin ji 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 gel kê de? Ji cem Yekîtiya şaredariyan ya giştî tu dibêjî ji gel Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yani min maliye amê. Bele bele dikarî bi erebî jî bibêjî carna têgihan pirsgirêk nab. Heta gotê û ji nû em karibin bernamejê xwe rêkin. Gelek. Yani waqt hên ber heye yani îro em heyva nehane çar heyvê me dîtirê hana wê inşallah Spas, gelek spas te bawek bele te bawekî berfireh behsa projeyan kir. Dema ya rast dema me jî teng maye biborin temaşevanê hêja ez hema wê pirsê ji birêz Mehmûd Mehmûd jî bipirsim ji rêveberê gêrnendê avê. Hûn dibêjin wê pirsgirêka avê di demeke nêzîk de were çareserkirin lê ev dema nêzîk gelo wê çend hefteyan bajo yên çend mehan jî yanî wê ew bibe bi giştî heta çiqas yanî çend demek jê re pêwîst e ku êdî krîza qutkirina avê li bajarê Qamişloyê bi awayekî giştî bête çareserkirin. Demek heye mesele hûn destnîşan bikin? Vam dest vê demê dikin yanî ana ew bîrana em dikolin wê nisba avê wê sê sedî zêde bike. Evaya heya deh salê dijî wê pirsgirêka avê hel bike di Qamişlo de yanî. Evaya Ji sedî çend wê were çareserkirin? Ji sedî sed yan wê bi qismî were? Na ne pirsgirêka nû zêde bûn avê. Tesmîma şebekê dora xwe lîze yanî em dixwazin bikin şebekak muxleq. Her taxek em şebek em bikin xeleqek girtê yanî hinek guhertin di stasyona ava Hilêliyê de qesatilê mezin qesatil vê bê guhertin yanî qesatil biçûçik em ê wa biguherin çima neqaba xezanata divê her du xezan bin nefsa mistewê yana qesatil biçûçik in hinek pirsgirêk çêdibin neqaba xezanata û selatê defê jî qesatil em ê hinkî eqtarê wana mezin bikin ji bo bêhtir dex zêdetir bib yanî. Ana wek bîra a taxa Cûdî kehrebatê musesî em dixwazin bibin ser bîrê ê mintîqa şerqî gişî de yanî sê bîr manin di dort hedîqa xwe dûr ve ku yek taxa Cûdî a taxa Cûdî me kehreba musesî bircer ma her du bîrê ê hedîqa xwe dûr vek ew jî em ê kehreba musesî bîn yanî em pêr pêr meselê hil dikin yanî. Baş e. Ji bo sala bê. Ha baş e. Ji bo sala bê lê diyar e wisa em bibêjin yanî demeke destnîşankirî nîne. Yanî mesela hûn bibêjin yan wek nimûne mesela ji bo dema du mehan wê êdî pirsgirêk were çareserkirin yanî nizanim hebe yan tu projeyeke wisa yan te eweke wisa hebe. Va proje wek mişter got ev ev bîsbîrana heya deh salê dijî alîkariyê me dikin yanî. Ji bo bîstbûna avê û em ji bo vê krîzê derkevin yanî gava ji ter bê 20 bîr yanî nisba avê 3% zêde dibe. Merdûdê wê yanî. 3% zêde dibe lê çiqas yanî çareser dike bi wî awayî eger were zêdekirin ji Yani ev zêdebûna hanê no kare 90% zêde be pirsgirêkê hel bike. 90% pirsgirêk çareser dibe. Yani wisa diyar e ku li ser van projeyên kolandina bîran jî bi şeklekî berdewam pir mukesef hûn kar dikin û diyar e wê nava yani çend mehan de were çareserkirin bi qasî. Yokana heval Stêv jî got got 50% temam bûye. Yani 50 dijî di bîr di meheta Cexcex mayî û şeş bîr di qenat Swês mayî ew jî taxa Cûdî ev jî xîlala demê pêş yani ew jî bi mehan in û ew jî bê qedandin yani. Baş e. Ez hema nizanim em biçin yan gel birêz Mesûd yan gel birêz Welîde. Welatiyan behsa wê yekê kir gotin av gelekî yanî tê serfkirin. Çima hûn nikarin rê li pêşiya serfkirina zêde, xerckirina zêde ya avê bigirin? Rastî ew jî yanî krîzeke mezin e. Yani em jî bi şeklekî rojane dîbînin demê em car caran diçin derve rastî ji hinek kes hene bi şeklekî bê hesab Yani pir zêde xerc dikin avê. Ez dixwazim tiştekî bidime xuyakirin qedera me ji xwe piskireke heftê salî ne. Ev nakê bila lîcanê me, mecalisê me, komînê me zanibin. Adî êrîşên ser kehrebê çêbûn me heta ser hîzamê ya Qamişlo, Enefatê Swêdîkê, sedên Tikrînê Ev timam istihdafkirin milet bû. Bila miletê me vênakê zanibê û zelal bê. Barê şaredariya Qamişlo bi taybet û ya rêveberiya xweser gelekî giran e di vî milê de. Ji ber ku ew zanîbûn li kehrebê din şelelekê di van saziyê xedemî de yê çê bikin û çê kirin jî. Lê bi îrada va mecalisa bi îrada va komîna Rojane me karîbû em va pirsgirêka em em ew bikin lê wextek ji me re divê bila em zanibin. Lîcanê me yê xedemî zanibin, mecalisê me zanibin, komînê me zanibin di bi di milê xedemî de ti nû vira ti ava dikî. Hem pirsgirêkên 70 salî hem êrîşên dijminî got çêbûyî. Ev yek. Ya duwa ji bo pirsata irşada avê ne feqet şaredarî berpirsiyar e. Komîte me xedemî jî careke dî ez dibêjim serkeftinê min ji we re dixwazin. Ev meheke hatine ser erkê xwe. Mecalisê me yî taxan, heft mecalisê me yî bajarê Qamişlo, xeynî meclisên bajêr nû hatine ser erkê xwe nav deh heyv sê heyva de. Weke meclisê şaredariyê jî meha siya çare hatiye ser erkê xwe. Yanî weke sîstem em timam tev de hereket bikin, tensîqa me tev de hebe. Ji xwe demê pêş ya komîtê me yî xedemî ê civînek bi we re hate kirin ê berdewam bê ew tensîqê xurt bê ew tensîq xurt bê bi taybet çi qas av jî çê bibê her proja me sereke yê av bê her proja me sereke ê av bê em rastî bêjin sala 2025 hevîneke dijwar em derbas bûn. Lê tu dibêjî 2026 wê êdî ew Em dixwazin hemî bila de, di milê tensîqê de, di milê alîkariyê de, di milê muxalefata de, di milê hedrê de, di milê irşadê de em bi hevdû re alîkar bin û tev de em gav bavêjin. Daxwazeke te ya rasterast ji bo temamê welatiyên bajarê Qamişloyê bê guman weşana me jî zindî ye. Her kesê ku li me temaşe dike em jî di wê Hêviyê dane ku hûn jî li ser vê pirsgirêkê rawestin û zêde av neyê xerckirin. Gelekî spas. Sê çar deqeyên me yên tik û tenê mane. Ew ên ku dixwazin biaxivin em maf bidin we. Kerem bikin eger zehmet nebe mayk bide. Cihê xwe jî bi hev biguherin ez dibêjim wê baştir be. Bila ew bê cihê te hema ji bo kandîdayê belê rast e bê wir. Kerem bike hema bi yek deqeyê gelekî bi kurtasî bi rastî dema me jî pir sînordar e. Alo. Em xêrhatina hevala teva dikin û em saeta we jî xweş dikin ku ev bername çêkiriye ku em derdê milet bigihêne şaredariya xwe. Ji bo taxa Cûdî hevala behs jî kir. Bes taxa me Cûdî gaznê avê gelek in. Malbat me hene va rûştîne ev şeş sala av neketiye xeta wa de av. Şeş sal. Şeş sala av neketiye wê xetê de. Hevalê Mesûd dibêje eşwayî hinek hatine avakirin. Ev ne eşwayî şar'ê nizamî ne û ziftkirî ne. Bes av dua de nîne. Elaya jî şebeke heye bes av tune. Sebeba vê şebekê heye û av nagê de çima? Em vê dixwazin. Çima av nagê de? Gelekî spas. Tamam. Baş e spas. Çima av nagihêje birêz? Lê gelekî bi kurtasî be bila rastî hevalê mêşiyayê didin dem. Ji bo dî hinek pirsgirêk lê mane bi rastî. Me got em ê ev bîrê şeş bîrê hatin kolandin em ê em ê xetkê bidin wana. Em ê ji bo şebeka wa vê girêdan. Û şera hêvî jî ez bê qey wê de bê avin ew jî em ê xetkê ji war çêkin. Em ê girêdin bi xeta av pêşa wan av jî ji bo em mişkila wa hel bikin. Û elaya jî ez bê qey pirsgirêke wana hel bûnin û gelek ji wana eşwaiyat in yanî bi rastî. Eşwaiyat gelek di elaya de hene. Çawa eşwaiyat hene? Yani مناطق خارج التنظيم الخلق اشوار ava kiriye û مع ذلك jî me şebeka avê li wir heye yani. Hûn nikarin mesele jê re yani çareseriyekê tiştekî ez dizanim yê bi şêwazekî Av heye bi şekil am wê de bes hinek henin cîn henin av nagê wana em ê ji wan jî çare bikin yani heta em çend derba derketin keşfê li wê de av hebûn li wê de yani. Av hebûn cî henin av tine em ê wê jî pirsgirêka wê hel bikin yani demê pêş de. Gor planek em em dimeşin ana tê de. Baş e. Kesekî din eger bixwazibe biaxive ya di kerem ku ev gelekî bi kurtasî bila rastî dema me jî pir nemaye hema wisa em bi awayekî lez û bez cih bi hevdu biguherin em demê qezenc bikin wê navberê de kerem bike ya dê gel zor spas hûn jî bi xêr hatin ser çav. Tevle rûniştinam kul û gaznê xwe pev dikin. Heval di rexê avê de miletê hera cûdî îsal gelekî şepirze bû û ev dihê sala jî. Tu ji kîjan taxê bû ya dê bibore? Ya ya cûdî ya ber sewama. Belê belê. Ya komîna Şehîd Kamîran, Şehîd Basêl anî çar komînê me ya bûne komînek. Peve girê dayne weke xelekê. Niha heval îsal milet Anî ron nebû melsê me û komînê me sed îsa nedihatewa. Va hevalê me yî me li rûniştîne ê melsa ê PYD ê xedemî em ketine pêşiya wa de hicûm kirine belediyê. Va hevalê me hazir in ji ber avê. Heval hinek heqê nanê wa barinîne rojê bi 150 hezarî avê zî têra dikirin. Weke mala min belkî rojê ez 110 hezara avê dikirim. 110 hezara. Rokî bê av danekî bimînî ev zarokê çilo çêbin. Anî bermîla avê ji karêza dagirin, coka dagirin, ji bîra dagirin em mecbûr in divexwin. Anî fînîn em divexwin. Bermîla avê li cem me bi deh hezara ye. Hara cudî sîtêr milet çêkirina û ji xwe re ev çikirinê de bi mal bi mal digerênin feqîr heqê nanê wan nîna deh hezara û saeta we xweş. Gelekî spas şa berê me li ser taxa Cûdî jî gotûbêj kiribû tu jî dixwazî tiştekî bijî kerem bike birêz lê gelek bi kurtasî mixabin dem. Ji bo projeyê 2026 ez dixwazim ji hevalê me nî komîna we ji xwe ew jî zanim berê me civînek bi war çêkir. Û me bi Hereket Mujtema Demokratî jî ew tevdem kesê girêdayî wa weke neqabat heyat me ew jî civînek çêkir û civînek jî Munezemat Mujtema Medenî me ew jî çêkir yanî me sê civîn çêkirin bo projeyê 2026 û em wek ez ê bi kurtî bêjim yanî gelek proje hebûn bes sereke av yanî înşaellah sala 2026 tiştê herî giring û giringayiya herî mezin ê bidin avê. Baş e yanî hûn soza we yekê didin bi rêka vê weşana zindî. Pirseke min jî heye gelekî bi kurtasî gelek gelek bi kurtasî tenê yek deqeyê me maye. We gotibû ev pirsgirêk herî zêde ji ber ku yanî ewa plansaziye ku ji aliyê rejîma têkçûyî va te dîtiye we gotibû yanî ji ber wana em bibêjin wisa wek nivûs li gor 70 salê berê danîne. Lê niha em tev dizanin yanî bi rastî jî rêjeke pir xelkê heye û eger ji vir û 10 salê din jî helbet ew ê hîn hejmar zêdetir bibe. Yanî ji bo ku 10 salê din jî ev pirsgirêk rû nede gelo tu projeyeke we ya wisa heye te dî yanî ji ber ku em tev dizanin roj bi roj hejmara nifûsa xelkê zêdetir dibe yanî ber bi zêdetirbûnê ve diçe yanî di wî alî de yanî pêwîst e wisa plansaziyeke we ya berfireh jî hebe nizam eger hûn bixwazibin li ser vê yekê tiştekî bibêjin tenê gelek bi kurtasî deqa maye. Dema şoreşê de bi hezarê malbata derbasî bajarê Qamişlo bûn û weke miletê Qamişlo singayî vekirî bû ji her kesî re û şerê dawî de feqet ehlê me Şehba û Efrînê 4000 malbat derbasî bajarê Qamişlo bûn. Ya dî teweseetê di hundirê bajarê Qamişlo de çêbûn dema rejîmê de teweseeke amûdê ufuqî bû û her ew bîr bûn her ew intac bû la bilakis intaca avê kêm dibû û çareserî jêr nedidît û şebekeke hevalê me daîra avê zanin enkebûtî bû bi sedê kîlometra sê modêl bin erd bûn û ew çareserî jêr nedît bingeha erda bajarê Qamişlo weke projeyekê û jêre deynin û çareser bikirin nekirin. Ew siyaseta wa çi bû em temam zanin siyaseta Basî Qirêj lê ema weke siyaseta şeredariyê û stratîjiya wê nake ev mesele temam qedem qedem sal bi sal salekê de komî hevdû nabê salekê de komî hevdû nabê rastî îmkanatna mezin jê re dibin milê kadrê beşerî de milê aborî de milê zanebûnê de. Ser wê yekê yani tu projeyeke û heye û ser kar dikin. Belê na xutê em dibêjin bîr û 2025 ev bîr têne kolan ji bê întaca avê zêde bibe helbet 2026 2027 2028 berdewamiya wê nake ê şebeke bê ê bedelê taqa bin Ev temam di stratîjiya şeredariyê de ne û pêşniyara yekemîn ya şeredariyê xwedê civîn komînara û munezematê Muşe Mehmed Denî rê çêbûn dane xuyakir şeredariyê û yekemîn ava. Belê. Gelekî spas ji bo we tevan, mala we tevan ava, zor zor spas, hûn tev bi xêr hatin. Bi rastî jî me hîna dixwest ku em nîqaşeke berfireh pêk bînin lê dema me jî ew qas maye. Dîsa em gelekî spas dikin. 15 rojên din careke din dîsa em ê vê carê li gel beşekî din yê civakê li hevdu bicivin û û em ê dîsa nîqaşa xwe bi awayekî rasterast weke çawa niha ku me gerandî wê demê jî em ê bigerînin. Belê temaşevanên hêja weke ku me gotî bernameya Dengê Bajêr bernameyeke nû ye, bernameyeke pir taybet e. Ev program di navbera Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo û televîzyona me Rojava TV de tê cîbicîkirin. Weke me gotî temaşevanên birêz her 15 rojan carekê roja yekşemê demijmêr heştê êvarê bi weşaneke rasterast û zindî em ê bibin mêvanên mala we di her programekê de di her xelekekê de wê beşek ji civaka bajarê Qamişloyê beşdarî vê bernameyê bibe. Wê daxwazên xwe bînin ser ziman, wê behsa kar û xebatên şaredariyê bikin û wê di heman demê de pêşniyar û rexneyên xwe jî ji bo şaredariyê bînin ser ziman. Bêguman li aliyê din şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê, şandeya şaredariyê ew ê jî yek bi yek bersiva pirsên welatiyan bide û bêguman wê ji wan re behsa proje û plansaziyên xwe jî bike. Hûn jî li ku derê bin dikarin her 15 rojan carekê roja yekşemê demijimêr heştê êvarê berê xwe bidin Parka Azadî li bajarê Qamişlo beşdarî bernameya me bibin, fikir, nêrîn û rexneyên xwe bînin ser ziman. Em gelek hêvî dikin ku bernameya me li gor dilê we be. Xeleka destpêkê bû, tecrûbeya destpêkê bû dibe ku piçek qusûr û kêmanî jî hebin ji qusûra me efû bikin em dizanin dilê we tevan fireh e. Gelekî spas dikin ku we li me tameşe kir bi xatirê we heta xelekeke din her serfiraz û serberz bijîn.